Gel berêz Remezan Nesreddîn Kêvilê çavdêrê siyasî û serokê Komeleya Siyasiyên Akademî dê digel me de bit. Berêz Remezan gelek spas ku hîn digel me de ne. Şer gorepana wê berfireh biye. Ji aliyê siyasî ve dê agirê şerî ête rawestandin yan jî bi şerî dê dujminê li beramber ête rawestandin êdî şer dê bi rêka şerî û agirî ête vemrandin. Ez bawer im êkiş xeletiyên stratejî ku Îranê encam day ev bûye ku şer berfireh kirî bi taybet li deverê û yanî pitir ji welatekê yanî şer veguhestiye pitir ji welatekê. Ev e jî dîtina min ne di berjewenda Îranê de ji ber ku dijminkariya siyasî û leşkerî di ser Îranê gelek zor bit digihta radeyekê ku êdî Îran tehemula evan hemî hêrişan û evan hemî astengan nekitebe. Çiku şerê 12 rojî de heta radeyekê me dizanî ku şer şerê Emrîka û Îsraîlê digel Îranê bûye. Lê di vî şerî de di heftiya êkê de Îranê serçeqên evî şerê he gele berbelav kirin. Heta tu Qibris bikirî, Edirbaycan, Tirkiye, welatên Kendavê bigirî, ev bi xwe metirsiyeke êcar mezin peyda dikit hem li ser babetên siyasî hem ser babetên aborî û û asayîşa wezîrê li cîhanê. Ev e hemî ew xale bûne ku bi rastî jî bi qenaeta me Îran ya hewldanek teve ku hindek berjewendên welatên dî li evan devera bikite armanc bo hindê fişarê li ser xwe kêm kit, bo hindê raya giştî li Ewropa, li Amerîka bête serxet bo ragirtina evê şerê. Yanî belê bi qenaeta min ez bêjim Îran ketiye di xeletiyeka stratejî de ew jî îhtîmale hey Ji nebûna serkirdayetiyeka muwehhed di vî di vê qonaxê de. Yanî nebûna serkirdiyeka muwehhed berê heb berê hebiye nû nîne yan jî heta serdema Rêberê Komara Îslamî ya Îranê jî tiştekî wisa nebî. Li roja êkê li ser roja ê şerê êkê roja êkê Xamineyî ji navçûna Xamineyî û destek nêzîkî 49 serkirdeyên gelekê bi hêz yê xetê êkê yê ku sun'ul qirar li Îranê dirust kirin hemî hatine ji nav birin. Ev e xwe welatiyekî êcar mezin çêkir. Rast e Îran welatekî muessesatî ye yanî şiya ye, welatekî eqaîdî ye, şiya ye heta cêgirî siyê jê bidanit belam ferq e ku Xamineyî di desthilatê de bit û ferq e jî hindek kesê dît li pêşiya desthilatê de bin. Ev e bi dîtina min Dirbekî gelek kuşinde bî bo Îranê, bo destebijêra siyasî li Îranê ku di vê qonaxê de bişêt bi eqilmendane teamilê serederiyê digel evê pirsahe bikitebe. Ez çunkî ew armancê ku Îran evrûke cêbecê dikite hem li Iraqê hem jî li welatên derawsê hem cihê dî heme bi rastî jî pêngavê gelek şaş in. Ne ne bo Îranê hin sinorê şerî berfireh kiriba digel xwe Ji ber ku otomatîkiyen dê welat bo nimûne yanî heke tu temaşe bikî Fransa, Brîtanya helûsê û hatiye guhartinê îhtîmala qaîdê xwe leşkerî kine di xizmeta Amerîka de ku bi kar bînî pêş pêş wext yanî berî ku şer dest pê biket Brîtanya red kir ku evan qaîde bikeve di xizmeta Amerîka de dîsan jî Fransa jî red kiriye. Lewra bi dîtina min ji berfirebûna evî şerê hinê xeleteka stratejî bûye ku Sun'ul Qirar li Îranê dirust kirî. Bes pat beramber de Mamosta Remezan hîç welatekî ku hatiye armanckirin ji aliyê Komara Îslamî ya Îranê ve êdî neşiyaye bersivekê bidit ji aliyê serbazî ve. Bo çi tête vegerandin? Yanî şiyanên wê yekê nînin beramberî Îranê bi rastî yan jî metirsiyên wê yekê hene bibite şerekê ayînî yê eqaîdî li beramberî Sunna û Şîa di nêvbera herduka de. Dîtnameyên welatên Kendavî bi rastî jî nakevine wê şaşiyê ku şerekê rastewxwe li gel Îranê vekine. Bilekis ew şere dihêlne pîviya Îsraîl û Amerîkayê ve ji ber ku di hefteya yekê de me dît gelek bi çirî Îran hindek deverên Îranê hatine bordomankirin ji layê Îsraîl û Amerîkayê ve yanî pêtî vî naket welatekî wekî Qeterê, wekî Îmaratê, wekî Siûdiyê Xwe bi rasta xwe tûşî evî şerî bikeve. Bes ez bawer im jî yanî êdî bi wa jî naçte serî eger bi ne rasta xwe piştevaniya Îsraîl û Amerîka nekin ji bo hindê ku bi rastî jî metirsiya metirsî ser wan heye û ew geştine wê qenaetê ku Îran metirsiyeka geleka mezin û geleka cidî ye. Heta bo babetê danûstandina de jî bo misteqbelî de jî îhtîmala hey ev welatê kendavî fişareke êcar mezin bikin ji ber ku bo diyar bû ku êdî Êmnahiya evan welatan metirsî de eger mendûmeka dîfaî ya pês nebit, eger Amerîka û Îsraîl nebin, ev welate hemî demekê dê ji nav çûnê bine ve jî. Min îhtîmalek gelek cara bir minasib e me da diyarkirinê ku. Amerîka delîveka gelek mezin da Îranê heta Îran wekû dehbeyekê lê kirî ser ema welat tenê bo hindê ku ev welatên kendavî neçar bin di manzûma xwe dîfaî sîlehî ji Amerîka bikerin, babet teknolojiya îstîfadê ji Amerîka werbigirin, hewpeyman bin gel Amerîka, tedbî elaqatê xwe li gel Îsraîlê bikine ve ev hemiya babete hev bi hebûne ku ev welatên kendavî neçar bin ku hevpeyman bin gel Amerîka û Îsraîlê ji ber ku dizanin ku Îran metirsiye û ev rûke ev metirsiyanê li ser erdê waqih diyar bûbû ewan welatê tenê. Beriya du roja berpirsên Îranî tekezî ser wê yekê kirîne ka çawa me şerê li beramberî Iraqê heşt salî de berdewamî kir û em serkeftîn dîf axiftina wan a dibêjin evî şerî ji de em meşiyan hin tene em berdewam bîn. Nimûna înan a şerê Iraqê ya beraqlane ye di vî şerê nû ke Îran di nav de ye. Nexêr du serdemên gelek jî cuda bûyne. Şerê sala 80 taban ev pêşkeftina teknolojî û AI û babetê çekê ku gelekî pêşkeftî ev nebûye şerê Iraq û Îranê de. Rast e Îranê û ku welatekî eqaîdî şiya Berevaniyeke êcan mezin bikit. Bes wî serdemî jî em ji bîr nekin du cemserî bû ev e. Yeketiya Sovyet cemserekî gelekî bi hêz bûye û rî Amerîka bûye, piştevanî li Îranê kiriye û gelek welatên dî piştevanî li Îranê kiriye li wî qonaxê de. Lê ev rûkê heta heta vê vî sata wextî ne Sîn ne Rûsya bi rengekî ji renga piştevaniyeke rastexwe li Îranê nekiriye ku bijên berdewam te evê evê çenda henî. Rast e di şerê 12 rojî de Îranê Bi rastî jî ez dibêjim Îrana serkeftî bû şerê 12 rojî de çiku bersiveka yek tund bo Îsraîlê û Amerîkê hebûye ve belam ev di vê qonaxa Amerîkê de bi rastî jî şereleka mezin ketiye bunya tehtî ya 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 Îranê de êdî jêrxana wî ya hewalgîrî, jêrxana wî ya leşkerî ya beref nema ji te ve jî û Îranê ew taqat û ew şiyan nabine ve bo şerekê berdewam çikî şer ne şerê zemînî ye ku bi eqaîdî ye ku dê ser erdî tê tekinê belku şer şerekê esmanî ye û şerekê teknolojiyê mezin e şerê ehdathat e şerê drona ye. Yanî aya Îran ew imkaniyet hene heta çend heyvekê dî berdewam be bi vî rengê yanî ew ew ji hejmara zora saroxên palîstî heye ku bişêt esmanê Îsraîlê tê perînit an berjewendên Amerîka tê perînit. Ez bawer nakim el wî asî da bit. Ez bawer im dê yanî dê şêt hindek miqawemê hindek bersiv hebin belam li astê pêtivî da nebit. Çikê eger temaşe bikî ev et roja êkê da seqfê hejmara saroxê êt palîstî ev êt ku da weşandîne Îsraîlê û berjewendên Amerîkayê gelek bilindtir bû ji evroke û ji dihî. Baş e. Biryardan te berî nû kê îmaje pê kir, êdî egerê wê yekê bûye bi şêweyekê baş Îranê ev şere nekiriye. Yanê bereya şerî li beramberî xwe berfirehtir lê kiriye. Tu bînî civata rêbertiyê ku hatiye pêkînan piştî yanê bi armancgirtina rêberê bilind yê Komara Îslamî ya Îranê dişên ji aliyê biryardanê ve demê dibê da zû biryarê bidin eger çi nebe zîka bigihine rêkeftinekê rêberekî bo Komara Îslamî ya Îranê bidanin. Ku çendîn nav jî têne behskirin. Yê şemiya zêdetir jî kurê wî bi xwe Mujteba. Ez bawer im evroke nav nakokiyê nav xwe jî heke ev şera berdewam be nakokiyê nav xwe jî li Îranê ser hildin. Ji bilî babetên aborî û babetê diyê siyasî heta li ser merciyetê jî çikî li Îranê teyarê hey teyarê islahê hey. Û tiyarekî hey tiyarekî pragmatîkî ye yanî pitir berev hindê veşte ve ku Îran li cihê ku ji nav biçit û bête hilweşandinê û êdî rewşayê wekî Iraqê sala 2003 lê bit û hemî pêkhat rabine ser xwe kontrola dewletê nemîte ve berev hindê ve biçin berev danûstandina ve biçin. Ev tiyarê islahî pragmatîkî Ez bawer im di qonaxa dahatî de dê pitir daxuyanî û pitir rekvedana wê li ser cada Îranî hebte be. Mercîyeta dahatî an jî ew civata dahatî ya bête pêkînan ez bawer nakim ew şiyan û taybetmendiyê Xamineyî û desteya kevin hebin eval ku li Îranê hey. Yanî sed salên derbasbûyî de li ser berjewendiyên Kurdan nexşeya welatên Rojhilata Naverast hatiye dan û zirarmendên yekem Kurd bîne. Vê carê renge zirarmendên dî hebin lê dîsa jî ez behsa yekê bikim. Eger plana Îsraîlê ew bit welatan parçe bikit, nexşeyekê niyê Rojhilata Naverast hebit, dê nexşekê serkeftî bit, hevdu qebîlkirinek dê di navbeyna wan welatan dê hebit evên dê bine cîranên êk û dû di paşerojê de. Yan jî ji ber qurbaniyên zêde bi taybetî jî Nefsiyeta welatan hevdu qebîl nakin. Kak Jivan tu zanî babetekî heyî mesela projeyê Îsraîlê yan projeyê Amerîka yan projeyê Ewropî bo Rojhilata Navarast ez bawer nakim projeyê dabeşkirina welatan bin. Belê projeyê beşdarkirina pêkhatane deselatê de. Êdî êdî divêt hem wekî Iraqê hem wekî Sûriyê dîsan jî qonaxa dihat îhtîmala heyî Tirkiye Divêt pêkhatên serekî li desthilatê de beşdar bin. Ji ber ku ev e çend sal e Kurd li Îranê çunkî Rojhilatê Kurdistanê devereka taybet û devereka yanî xurista Kurdistanî ye. Divêt êdî ew jî beşdarê desthilatê bin. Îhtîmal e hey hizir hin de bête kirinê ku şêwazê guhorîn desthilatê bête guhartinê. Bilmunasebe îhtîmal e min her kanalê wey berêz jî dîdareka îhtîmal e berî salek du sala de behs kiriye. Ku Emrîka û Îsraîlê û Ewropa gihiştine wê qenaetê divê formê desthilatê bête guhertinê. Ev desthilata bi vî rengî nemînte be jî. Ji ber vê çendê ez bawer im her sê projeyên ku heyne ku behsê Rojhilata Naverast kirine ve projeyên gorîna desthilatê bûyne ne ne projeyê dabeşkirina dewleta bûyne bo çend dewletên dî. Dîsa jî projeyê babetê demokrasiyetê, mafê mirovê û pêkvejiyanê îhtîmal e pitir ser hindê kar kirine be jî. Projeyê Îsraîlî Heke temaşe bikî projê bijnê meşrû enavê bi selam, goriyên aştî. Babetê hevdu qebûl kirinê. Ew babetê jî ev eşmê ji heta me li Kurdistanê hebûye wê serkeftî bû eger wisa be. Ez bawer im ezmûna Herêma Kurdistanê û siyaseta hekîmane ya Herêma Kurdistanê nimûneyeke geleka baş bûye li deverê de ku eger hindek herêmên dî li Îranê li cihên dî bine dirust çine wekî Herêma Kurdistanê. Yanî bo nimûne bo Rojhilata bo Rojhilata bo Rojhilatê Kurdistanê. Yanî eke temaşe bike ev e projeyê Îsraîlê ne projeyê min gote te jî bi hondê bûye ku dê çawa şêt aştiyê dirust kir li deverê, dê çawa şêt metirsiyê ser xwe dîr êxte be. Ev çendanê jî hebûna deselateka şîî ya tundrew ku berdewam Mirinê û tîrorê bo Îsraîl dixwaste ve hes nakit. Lewra dê bere pindê veçit ku Îraneka nî ya modernê bite dirust kinê li ser binemayê hindê hemî pêkhat beşdar bineve. Baş e, gel axiftin û babetê me ku em ser rawestayne behs te jî behsa yekê kir. Îranê ev şiyane nabin wisa berdewam bit. Nûke zanyariya li ber destê me ew e dibêjit, Sopa Pasdarên Îranê zincîreyeke nîya mûşekan arasteyê Îsraîlê kiriye. Dîtina te ji roja yekem û heta nûke ku berdewam em behs kîn. Karîn kêm bîne yan jî bi rastî jî wekî xwe ne û sopa pazarên Îranê berdewam mûşeka araste dikin. Wekû ev şerê berdewam e, bersiva Îranê berdewam e bes astê hejmara evan saroxên balîstî an saroxên wan ê dî kêmtir lê hatiye. Heke roja yekê îhtîmal sal bin Amerîka bîne 40 îhtîmal heke temaşe bikî dîf ew daxuyaniyê ku li Wezareta Dîfa'a yanî Hela Thewrî û ew behs dikin. Ez qenaet bêjime te yanî ku Îranê Ew îmkaniyatê şerekê berdewamê bi vî rengî nabin. Ji ber ku heta bo Îsraîlê û bo Amerîka jî ev ev şerê giran e. Yanî di hefteya yekê de kak ji van pitirî sê milyar dolaran Îsraîl toşî xisaretî bûye. Berî nûke jî Îsraîlê çendîn car amaje pê yekê kiriye, ji ber hebûna sîstemên me yên pêşkeftî yên esmanî bo rûbirûbûna mûşekan û zanyariyên hewalgirî herdem em pêşkeftî ne. Vê carê heta çi rade Îsraîl beramberî van hereşeya serkeftî bûye di heft roja de bi kêmtirîn zerer ewan heft roj derbas kirîne. Bi dîtina min yanî yeke ew dirbê ku di van heft roja de Amerîka û Îsraîlê li Îranê day gelek gelek karîgertir û meztir bûye ji wan dirbê ew şerê 12 rojî ev ê li ku li par sal hatiye encamdanî. Dîsan jî beramber wê çendê jî di vî maweyê de ku di navbera şerê 12 rojî û şerê 28 heyva borî de Îsraîlê heta radehekê gihişte qenaetekê ku mandûma wê ya dîfaî bi taybet ev ewa hedîdê ve asinê ve danê li ser Tel Ebîbê hindek xelelê gelekî mezin teknîkî hebûne. Di vî maweyê de şiya berheviyê di baş bikit, xwe amade bikite ve mandûma xwe dîfaî pêste li bêxe, teknolojiya xwe baştir lê bêxit. Ew cihên ku xelelên eskerî lê heyîn wan xelela pir bikite ve bi hindê xwe amadekirineke êcar baş hebûye ve jî. Heta ku gelek pêşbînî hatine kirinê ku şer dê her êterê danê. Ji ber vê çendê Îsraîlê berheviyên temam temam bo evî şerê kirîne lewra heta evrokê jî. Ev dît na min pitir serkeftî bûye ji qonaxa derbasbûyî de. Di xaleke dî de ye ku ya ne pêşbînîkirî bi taybet Wezîrê Derve yê Îranê Iraqçî wextê pirsiyar ji hatiye kirinê bo şerî got ez bawer nakim Emrîka û Îsraîl bikevine xeletiyeke dî ku şerî dubare bikine ve. Lê bi dîtina min ev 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 hizira henê yan ev pêşbîniya henê pêşbîniyeke xelet bû ji ber ku Ya ba yanî divêt piştî şerê 12 rojî Îranê berheviyê timam kiribane ve bo şerekê ji ber ku ew her du armancên ku Îsraîlê û Emrîka heyîn et şerê Îranê de li şerê 12 rojî de bi cihbecih nekirin. Taybet jî ji navbirina menzûma wê ya ya etomî ku geştina babetê uranyumê Ku bi rastî jî Amerîka û Îsraîl feşel tê dayîne. Xwe du têkdana heremê desthilatê jî wê de jî tê şerê qonaxa derbasbûyî de şikestinîna. Yanî ku şerê 12 rojî di berjewenda Îranê de bûye ve diviya Îranê hizir kiriba ve ku red fi'la Amerîka û Îsraîlê dê geleka tund bid bi qonaxa dahatî. Lê Îranê ev hizira hene kiriye. Belê beramberî wê Îsraîlê şiyaye mexdûma xwe dîfaî bi quwettir lê bêxit, berheviyê baştir bikite ve bo şerê evroke ku encam bidit. Gelek spas birêz Remezan Nesreddîn Kêwilî, Çavdêrê Siyasî û Serokê Komeleya Siyasiyên Akademî hîn ji Duhokê di gel me de bûn. Gelek spas bû.